ئەندامێکی پۆلیتبیرۆوە پارتیا دەموقراتا کوردستان سووریا ڕاگەهاند کۆ بەحسا ئەرتێشەکە تایبەت بە ڕۆژهەڵاتی فەراتێ تێکردن هەن ئالیێن نەب داخوازن مافên Kurdan re li pey wê hene cihê matmayîbûnê di heman demê de ji ber ku ew nerîn taybetmendiya Kurdan bi dawî tîne tu îtirafê bi hebûna netewiya Kurdî mafê Kurdan nake rewşanha ne guncawa bû avakirina artêşeka wisa bê ku rêkeftin û têgihêştinek li gel aliyên Kurdî were encam dan. Mustafa Cuma endamê polîtbîrowa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya lêdwaneke taybet de ragihand û got ku tu guman tuneye bi avakirina artêşeka niştimanî bo tevahiya Sûriyê bi armanca bidawîkirina rejêma stemkar li Şamê û alavên wê û ew yek cihê kêfxweşiya piraniya pêkhateyên Sûriyê ye ji ber ku êş û azar bin pêkirinên hatî serê miletê Sûriyê ji aliyê rejêma Esed ve ji dema desthilatdariya behsa Sûrî wêran û rûxandina ku zemîna Sûriyê ya maddî û aborî û civakî têre derbas bûye têxwestin ku artêşeka wisa û saziyeka niştimanî werin avakirin li gorî destûreka nû ku mafên hemînetew û pêkhateyan li ber çav dayne lêdema ku behsa artêşeka taybet bi rojhilatî Feratê têkirin ew yek cihê matmayîbûnê ye di heman demê de ew nerîn taybetmendiya Kurdan bi dawî tîne û tu îtirafê hebûna netewî ya Kurdî û mafê Kurdan nake. Li ser mijara ku niha danûstandin navbera Tirkiye û artêşa azad ji aliyekî ve û Amerîka Rûsya ji aliyekî din ve derbarê ji hevxestina çekdarên PYD û dubare avakirina artêşeka niştimanî ji hemîneta û pêkhateyên miletê Sûriyê li deverên Cizîr û Feratê ku hin jê der û alavên ragihandinê behsa wê yekê dikin, Serkirdeyê Kurd Mustafa Cuma daxuyanî ku ew yek ji henderên Tirkiyeyê siyasî ne ku niyaza wê bo rêtengkirinekê li ser armancê Kurdan bi giştî didaxuyanî û ne bi tenê bidawîkirina rola PYD bi tenê ye wekû Tirkiye dibêje. Endamê polîtbîrowa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya lêdwana xwe de amaje bi wê yekê kir ku hewlên Tirkiye bi Amerîka re bo rêkeftinekê derbarê rojhilatî Feratê berdewam in da ku herêmê bi giştî tevlî hev bike û taybetmendiya Kurdan têde wenda bike ji bo yekê Tirkiye xwenêzî Amerîka û Rûsya dike da ku berjewendiyên xwe bicîbîne ji aliyekî ve ji aliyekî din ve jî Tirkiye dixwaze diriya avakirina encûmenên xwecehî re li her deverekê ava dike bejdariya Kurdan têde pir kêm dike û giringiyê dide pêkhateyên din yên nekurd hozên deverê jî li dijî Kurdan bikartîne. Di dawiya lêdwana xwe de Mustafa Cuma endamê polîtbîrowa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya tekez kir ku ji bo metirsiyê li ser Kurdistana Sûriyê dûr bikeve divê navmala Kurdî ya navxweyî birêk û pêk bibe û tek alîbûna PYD di birêvebirina herêmên Kurdî de bidawî were divê encûmena niştimaniya Kurd jî di zûtirîn dem de li gel aliyên pêwendîdar bi rola xwe rabe wê yekê hincetên Tirkiye namînin û li gel nerînên Amerîkiyan jî nîzik dibe.